Bû ewan daniye ku xwe berbijêr bikin, dibe di şert û mercên gelekî sanayî bin her kesekî hez bikin ji bazina hilbijartinan derbixin. Ewa ku cihê serincê ye li koma 210 kesan 70 parlamentaran serokê Sûriyê dê hilbijêre. Kewata piraniya reha ne, dikarin ev heftê her tiştekê bikin. Gelo hilbijartin di vî çarçovî de mana wî çi ye? Berhal Mihemed Welî endamê Lîjna Bilind ya Hilbijartinên Civata Gel ya Sûriyê digel me ye. Birêz Mihemed dema te baş be. Gelo Wê hilbijartin bi ya te di demê xwe ya destnîşankirî de meha Eylûlê bi rê ve biçin ku dibe kêmtir ji mehekê mabe an ku du mehan mabin kêmtir ji du mehan. Belê şert û mercên peywendî hinekî qurs in, dijwar heta mêvanê me baş guhdariya me dike bêguman peywendiya me baş bibe. Temaşevanê ja di çarçoveya hilbijartinên Civata Gel ya Sûrî da ku 210 endamên parlemanî dê hebe pêwîst e ew ê xwe berbijar dike bi tu awayekê peywendeya wî bi rejêma berê ya Sûriyê ve nebe bi tu awayekê bîr û boçûnên tayfegeriyê wî nebe eqliyetê dabeşkirina Sûriyê wî nebe nizanim çi û çi û dibêt gelek filterên din jî hebin di heman dem de 70 parlamentaran bê hilbijartin ji aliyê serokê Sûriyê bi xwe ve dêne hilbijartin. Kewata mêvanê min? Belê birêz Mihemed bi hîvya ku niha peywendiya me baş be tu me guhdarî dike gelo em ê vê ji vê dest pê bikin. Ev dem dem baş be dengê wan ka têm. Gelek baş e. Kewata dema bû hilbijartinan hatiye destnîşankirin demeke hindik e. Gelo hîn bi bawer in di vê dema destnîşankirî de wê hilbijartin birêve biçin li Sûriyê? Destpêkê silav ji te re û heme karmendên Kurdistan 24 û temaşevanê hêjar e. Asta yekemîn ji erkê komîta Bilindî ya hilbijartinê me bi kar anî. Di va dema çû de me sîstema hilbijartina demkî hazir kir û me teqdîm kir ji bo Serokê Welatê Sûriyê re Birêz Ehmed Şerh û em bende ew mersûm ku derkeve. Kar. Mixabin peywendiya me baş nîne her çende pirsekî gelekî giring e. Min dixwast di gel mêvanê xwe em komeke pirsên baş hebûn em behs bikin. Ger ku şert û merc baş bin em ê berdewamiyê pê bidin. Belê? Niha em dikarîn peywendî pê bikin? Belê temaşa nêja em ê berdewam bîn. Helbete serincara digihişim her serbaretî rewşa Sûriyeyê nûçeyeke lezgîn Li Kurdistan 24 heye. Şanderê Neteweyên Hevgirtî bo Sûriyê dibêje, civîna nehê vê mehê ya Hesedê ya hikûmeta Sûrî hîç derencamek nebû. Û dibêje jî, xwastekekê cidî heye ku Sûriyeyeke merkezî xelkê wê naxwaze. Êdî dixwaze Sûriyeyekê la merkezî be hemû bi hev re bijîn. Bi her hal êdî roj bi vî awayî ye malbatên Durziyên. Mêvanê min bi hîvya vê carê baş peywendî hebe. Belê birêz Mihemed helbete hêla înternetê hinekî xirab e tu dizanî êdî şert û merc piçekî dijwar e li dûr vê yekê be ser çabe mebesta me ye em digel te vê pirsê nîqaş bikin. Yanî destnîşankirina 70 parlamentaran ji aliyê serokê Sûriyê ve li koma 210 parlamentaran. Ev e bû gelo. Hinkî înternet li Şamê yanî new qesî xurt e. Ji ber ez bersiva pirsa te bikim. Ew para sisiya ji aliyê ku serokkomar destnîşan dikin endamên ku bibin encumana gel. Di ragihandina serkeftinê destpêka rêzgirkirina Sûriyê Di wê ragihandina hanê de Serokkomar gerek ew encumana gel di vê qonaxa veguhêz de wî bi temametî wî destnîşan kiriba. Piştî ragihandina destûrî demkî hat nivîsandin. Di ragihandina destûrî demkî de ew destnîşankirina û damezrandina encumana gel bû bi du awayî. Awak jê du pe'r wê diriya komîta Bilindî hilbijartinê wê vê di parê encûmanê wê him destnîşan bi ku hilbijartina di riya desteyên hilbijêr de wê bigihîne encûmana gel û para serokkomar wek ku di ragihandina destûrî de hatî kirin ew ya bo.